ئەبە بهتری دەهڕۆژن و ڕەوشە باژارێ زرگان و تلتەمرێ لە ڕۆژاوای کوردستانê ئالۆز بوویە. ji aliyê grûpên çekdarên bi ser hikûmeta Sûriya demkî ve jî bi topan tê armanc kirin. Ji aliyekî din ve şer û pevçûn navbera Qesedê û heman grûpan de diqewime ku di encamê de bi sedan malbat derbeder bûne. Ji derên xwecehê ragihandin ku di demijmêrên borî de grûpên çekdarên bi ser hikûmeta Sûriya demkî ve bi topan her yek ji gundên Kirbît, Tiltawîl, Şîşe ku bi tenê 6 kîlometreyan dikeve Rojavayê Tiltemirê tobaran kirin. bê ku hetenha ziyanên madî û canî wer nezanîn. Heman jê deran serbarkirin ku ji bilî tobaranê şer û pevçûn jî navbera Qesedê û grûpên çekdar li heman deverê têne rûdan. Ku di encama wan şer û pevçûnan de ziyanên madî mezin hatine rûdan ku bi dehan malên welatiyên sivîl di encama wan şer û pevçûnan de hatine rûxandin. Derbarî berdewamiya pêla derbederiyê li her du bajarên Zirgan û Tiltemirê çalakvanên sivîl dane xuya kirin. Ji ber berdewamiya şer û pevçûnan û tobaраnkirina grûpên çekdar ji bajarê Zirgan û gundewarê Tiltemirê xelkên deverê mal û milkên xwe bi cih dihêlin û derbederî navçeyên ewleh dibin ku hete niha bi sedan malbat derbeder bûne û malên xwe bi cih hiştine. Heman çalakvanan serbarkirin û gotin ji dema ku alozî dest pê kiriye û rewş têk çûye û hete roja îro hejmara malbatên ku derbeder bûne geheştiye nêzî 600 malbatî. Piraniya wan derbederan berê xwe didin bajarên Qamişlo, Hesekê û cihên din yên ewleh ku beşek ji wan derbederan ji bo kampan hatine veguhestin û rewşa piraniya derbederan pir xirab e. Roj bi roj rewşa bajarê Zirganê û gundewarê Tiltemirê aloztir dibe. Ji ber vê aloziya berdewam xelk rojane derbeder dibin û malên xwe jî bi cî dihêlin.